Hevdemî ku vîrusa korona li bêhtir ji 200 welatên cîhanî belav bûye, hejmara nexweşan bi vîrusa koronayê li gor Rêxistina Tenduristiya Cîhanî nûtirîn amar û pêşhate li cîhanê û deverê ragihandiye, gihişte nêzî 589,000 kes. Hejmara rewşên jiyanê jî gihiştiye nêzî 27,000 kes. Li gorî Tenduristiya Cîhanî û jêderên fermî yên Kurdistanê amar û pêşhateyên koronayê ta demjimêr yekê sibehê roja 28 Adarê li Sûriya, Iraq, Tirkiye, Îran û Herêma Kurdistanê û welatên herî bêhtir xwedan belavbûn û qurbanî wisa ne. Li derdora cîhanê hejmara rewşên nexweşiyê bi koronayê gihiştiye 588,959 kesan. Kesên ji koronayê rehet bûne yan jî rizgar bûne, hejmara wan gihişte 132,440 kesî. Hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane gihiştiye 26,928 kesan. Li Sûriyê hîn jî tu rewşê û amarên nû nehatine eşkere kirin. Bi tenê hejmara nexweşan wekû bi fermî hatiye ragihandin, gihiştiye çar kesan, serbarî sê kesên din ku ji Sûriyê derbasî Lubnanê bûbûn. Li Herêma Kurdistanê du rewşên nû yek xelkê Hewlêrê û yê din jî xelkê Helebçe roja înê hatine ragihandin. Hejmara giştî ya hilgirên koronayê gihişte 115 kesan. Di beramber de 12 rewşên nû yên rizgarbûnê neh li Silêmaniyê û sisê jî li Hewlêrê hatin tomarkirin. Di encam de hejmara giştî ya rizgarbûyan bû 59 rewş, serbarî du rewşên berê yên jiyanjidestdanê. Li Iraqê bi temamî hejmara kesên nexweş gihiştiye 458 kesan, 122 kes jî rizgar bûne. Hejmara rewşên jiyanjidestdanê jî 40 kes e. Li Tirkiye hejmara nexweşan gihişte 3629 kesan. Hejmara rewşên jiyanjidestdanê bilind bûye piştî 16 rewşên dawiyê gihişte 75 kesan. Li Îranê herî dawîn amar îro roja înê 144 kesan jiyana xwe ji dest da. Hejmara giştî ya kesên mirî gihişte 2378 kesî. Di 24 demjimêrên borî de jî 2926 rewşên nû hatine tomarkirin. Hejmara nexweşan bûye 32,332 kes û 11,133 kes rizgar bûne. Li ser asta cîhanî jî cihê xwe di pileya sisiyan de piştî Îtalya û Îspanyayê digire. Ji pêşhateyên nû derbarê belavbûna nexweşiya koronayê li cîhanê, hejmara kesên nexweş bi korona li Amerîkayê 97,110 kes derbas kir. Pileya yekem li ser asta cîhanê di hejmara nexweşên bi koronayê de tomar kiriye. Her wiha hejmara rewşên jiyanjdestdanê 1481 kes derbas kir, di beramber de 2453 kesan ji koronayê rehet bûne. Li Îtalyayê piştî ku roja înê bilindtirîn rêjeya qurbaniyan di cîhanê de di yek rojê de tomar kir, bi jiyanjdestdana bêhtir ji 1000 kesî, hejmara nexweşan bi koronayê bûye 86,498 kes. Hejmara qurbaniyan jî 9,134 kes e. Di beramber de 10,950 kes rizgar bûne. Li Çînê hejmara nexweşan gihiştiye 81,340 kesî. 74,588 kes rizgar bûne. Kesên bi koronayê mirine jî hejmara wan 3292 kes e. Li Îspanyayê hejmara nexweşan bûye 64,059 kes. 9357 kes rizgar bûne. 4934 kes jî jiyana xwe ji dest dane. Li Almanyayê hejmara nexweşan bi koronayê bûye 51,768 kes. 8605 kes rizgar bûne. 341 kes jî jiyana xwe ji dest dane. Bi şêweyekî giştî hejmara nexweşan bi vîrusa koronayê li seranserî cîhanê tanha lê zêdetir ji 202 welatan belav bûye. Hejmara qurbaniyên koronayê roj bi roj zêdetir dibe. Îdî koronayê rewşa cîhanê bi giştî guhert û êxiste di rewşa awarte de. Bandora xwe li hemî aliyên jiyanê kiriye. Amerîka tevlî hêz û pêşketina xwe ya zanistî dibe xwedan bilindtirîn hejmar di hilgirên vîrusa koronayê de. Tê pêşbînîkirin di çend rojên bên de hejmar zêdetir bibe. Elî Omar.